خەلکن هەرێما کوردی لە ڕۆژاوایە کوردستانê weke her cejnên borî bi dilekî xemgîn û şikestî pêşwaziya cejna Qurbanê dikin. Ev nêzî 6 salan e got krîza Sûriyê dewam dike û bi sedema wê bi hezaran xelkên Kurd koçber bûne û bi sedan ciwanên Kurd jiyana xwe ji dest dane di şerê li dijî rêxistina Daişê û rejîma Sûriyê. زارۆکێ مەلجێمە بوو دنیا خۆش بوو گشت دنیا کەچک مەچکێمە هەبوون و عید گەلکی خۆش بوو هەندر تژە بوون ئانام تەنێمانن مەکامی چێ نە دلێمە خۆشێ و نە عیدێن ها خۆشێن و خۆدێ هەما دنیان زاچوو بووی دنیا بەرێ خۆش بوو ئانا بووی هەما کەس نەما کەسی نەڕ وەڵڵە هەژمارێک ji xortên bajarê Amûdê destpêşxêriyek belav kirin bi navê Em Tev Xwebexşin. Ew li kolanên bajêr geriyan û silava cejnê li her malên bajêr kirin. Dakurê û resmên cejnê vegerînin û kêfxweşiyê bixin dilê welatiyan de. Me dixwest em li malê Amûdê gişî bigerin ji bo em karibin hepkî ji hêviyê vegerîn bawelatiyan em hingî rêw rism ya ji tiqûsê eydê tiqûsê cejnê em vegerîn li bawelatiyan em ji wan bêjin cejn hîn berdewam e jiyan hîn berdewam e jiyan xweş e yani belkî em nikaribin serê sedî sed derbasî her malê bin em wê hêviya hanê serê sedî sed vegerîn wan lê em hewldanê xwe bikin em karibin bi awayekî vê hêviya hanê li bawelatiyan vegerin ji xwe nameya me ji wek ferîqê kulîn mutetewîûn yani ev ê em dibêjin bera ne tenê xemgînî dilê me de hebe bera ciyê kêfxweşiyê jî hebe. Xelkên Amûdê kêfxweşiya xwe bi vê destpêşxêriyê dane diyar kirin û dîtin ku vêyekê cejnên berê anîne bîra wan û bandoreke erênî li ser rewşa giştî ya bajêr di roja cejnê de kiriye. îro roja ewil ji cejna Qurbanê em cejna Qurbanê li hemû miletê Kurd û miletê Sûriyê pîroz dikin. îro wek xort û qîzê me yên Amûdê mübaderak çêkiribûn derketibûn dixwestin kêfxweşiyê vegerînin weçê xelkê Amûdê weçê zaroka ez dîsa jî dubare jî cejna Qurbanê pîroz dikim li hemû xelkê. Tevî hewldanên gotê nekirin da ku cejnên herêmê rûdemên xwe yên berê vegerînin lê her û her kul û keser dimînin kûrtir ji kêf û şahiya di dilê xelkê de. Nûbar İsmaîl NRT Amûdê.